Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Basî Roja îro de li gel me. Welatên cîranê Kurdistanê piştî pêkanîna referenduma serxwebûna Kurdistanê nêzîkahiyek neyênî hemberê Kurdistanê encam dan. Tirkiye helwestek neyênî darişt, her çend li gor pisporên aborî siyasî, Tirkiye bi xwe dê zerarê ji aloziya pêwendiyên xwe li gel Herêma Kurdistanê bibîne jî, heta roja îro guherînek berçav di nêzîkahiya Tirkiye de rû nedaye. Li aliyek din rêxistinên sivîl demokratîk, siyasî yên Bakurê Kurdistanê, raya giştî ya Bakurê Kurdistanê bi xwe ji vê siyaseta Anqere dilgiran e. Heta digihîjê wê astê ku partiya desthilata Tirkiye AK Partî di nav xwe de jî bi taybetî şaxên Bakurê Kurdistanî rastî nerazîbûnên girêdayî vê siyaseta xwe tê. Di bernameya îro ya Basî Roj de ji stûdyoya me ya Diyarbekirê li gel Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê Mustafa Özçelik vê proseyê em dê bigirin dest û binirxînin. Birêz Özçelik Tirkiye û Başûrê Kurdistanê bi salan di nav pêwendiyên xurt ên aborî û siyasî de bûne. Niha lawaziyek berçav di van têkiliyan de tê dîtin. Gelo Tirkiye girêdayî Başûrê Kurdistanê riyek din da pêş xwe? Êvar baş Keke Cemal, spasiya cenabê te û spasiya Kurdistan 24ê dikim ji ber vê derfetê. Beriya ez dest vê bernameyê bikin, ez dixwazim ji ber vê erdheja ku li Kîrmanşanê, li Derbendîxan û li Heleb çêbûye, ez sersaxiyê ji malbatê qurbaniya û ji gelê me re dixwazim. Xwedê qurbaniyan bi rehma xwe şad bike, cihê wan cenet be. Ev karesata xwezayî mixabin ji bo gelê me jî wek her daîm bûyî cezayekê. Niha rewşa Başûrê Kurdistanê bi rastî gelek bi lez tê guhertin û her wiha siyaseta dewletên cîhanê û herêmê jî bi wê lezê tê guhertin ku caran taqîbkirina wê jî zehmet dibe. Dewleta Tirkiyê Bi taybetî beriya referandûmê, ji beriya referandûmê dest pê kir, helwesta xwe, siyaseta xwe li hember Başûrê Kurdistanê gelek tund kir. Û piştî referandûmê jî bi dagirkirina Kerkûkê ji aliyê Bexdayê ve û ev bûyerên vê dawiyê helwesta Tirkiyê her bi vê hişkaya xwe dewam kir. Tirkiye wek desthilatdariya akp piştî 2008 siyaseta dewleta Tirkiyê guhert û hîn siyasetek em dikarin bêjin pozîtîf, baştir meşand heta beriya referandûmê jî ew siyaset hat meşandin. Lê mixabin beriya referandûmê Bi gotara bi gotina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan wî digot, berê digot em ê nehêlin li ew xeletiya li bakurê Iraqê çêbûye li bakurê Sûriyê dubare be. Li gor vê hişmendiyê siyaseteke nû ajot. Ev siyaseta Tirkiyê tê wê manê ku destkeftiyên li başûrê Kurdistanê bi eslê xwe de xeletiyek bû û Tirkiye nikaribû rê li ber bigirta. Beriya referandûmê li gor vê hişmendiyê helwest girt, piştî referandûmê jî xwest ew destkeftiyên ku li başûrê Kurdistanê bi destê Kurda ketiye, esas tiştê ku wek di dilê wan de ew jî ji holê rabi, zaten siyaseta Bexdayê jî li ser vî esasî bû. Lê Tirkiye şaş e, Siyaseta Tirkiyê ji 2008 heta beriya referandûmê siyasetek hîn rasttir bû û ji îro pêv jî de divê Tirkiye vê siyaseta xwe biguhere. Ev rewşa îro li Başûrê Kurdistanê çêbûye dê Tirkiye demek dirêj nikaribe vê helwestê bimeşîne. Tirkiye divê li gel Başûrê Kurdistanê, li Rêveberiya Federe ya Başûrê Kurdistanê peywendiyeke nû geş bike. Û ew siyaseta ji 2008 heta niha hîn berfirehtir bimeşîne. A rastî jî ev e. Belê, Kek Mustefa niha berî referenduma serxwebûna Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê, li Tirkiyê jî ji bo guherîna sîstemê. Referendum ji bo serokkomariyê ku serokkomar dikarê serokê partiyekê be jî hate birêvebirin. Di wê demê de hevkariyek li gel partiya nîjadperest MHP hate danîn. Niha tê bîra min bi xwe di wê pêvajoyê de gava ku pirsa referendûma serxwebûna Kurdistanê hate girtina dest, Dewlet Bahçelî di destpêkê de helwestekî gelekî nênî, êrîşkar beramberî referendûma serxwebûna Kurdistanê nîşan da, her wiha piştî referendûmê jî. Gelo ev nêzîkahiya AK Partî li gel MHP bandor li siyaseta AK Partî bi xwe jî girêdayî Başûrê Kurdistanê destê yekem de û bi giştî jî li siyaseta Kurd ya AK Partiyê nekir? Muheqeq ev peywendî û hevkariya AK Partî û MHP tesîra xwe li ser siyaseta navxweyî jî dike û siyaseta derê jî dike. Lê bi ya min divê em siyaseta dewleta Tirkiyê piçek bi berfirehtir şîrove bikin. Piştî ku Di sala 2015 di meha Temûzê de şer dubare dest pê kire dewleta Tirkiyê û paşê di 2016 de hewlek darba eskerî rûda û şikest xwar paşê rewşa awarte hat îlankirin û di vê atmosferê jî de Ji bo sîstema serokatiyê referandumek çêbû. Dewleta Tirkiyê bi ya min evana gişî niha dixwaze wek wek her yek beşek xeleqeyek siyaseta xwe binirxîne. Em nikarin vê bes siyaseta îro tê meşandin bes bi têkiliyê AK Partî û MHP'ê ve girêdayî. Dewleta Tirkiyê vekirî dibe dibe em nahêlin Kurd li tu derê tu statuyekê, desthilatekê bi dest xe. Niha bingeha siyaseta dewleta Tirkiyê her ev e, ser dijayetiya Kurda ye û ji ber wê jî zêdetir li gel AK Partiyê, li gel MHP'ê AK Partî vê peywendiya xwe dimeşîne. Ev sîstematîze ev îşa tê meşandin û ev jî bi ya min Dê dê li derekê asê bibe, bixetime. Mesela hilbijartinên mehelî û parlamento û serokatiyê di 2019 de heye. Her ku hilbijartin nêz bibe dê AK Partî jî di vê meseleyê de bibîne ku ev siyaseteke pûç e, ev hişmendî û siyaseta tê meşandin Berdewamiya ew aqiliyeta dewleta Tirkiyê a 93, 94 sal e dimeşîne ku siyaseteke pûç e û tu encam jî tu kes dê jê nikar wergire. AK Partî û Serokkomar Erdogan û dewleta Tirkiyê divê dev ji vê hişmendiyê berde. Li ser dijayetiya Kurda dê tu kes nikaribe ji aliyê xwe ve jî tu serkeftinê bixe û tê nikaribe doza miletê Kurd têk bibe. Kek Mustefa wiha tê zanîn ku Perspektîvên berjewendiyên Tirkiye û navenda Şîa, bi taybetî bi taybetî Komara Îslamî ku dijberî hevûdû ne. Lê di rewşa Başûrê Kurdistanê de nêzîkahiyek berfereh di navbeyna Enqere û Tehranê de rû da. Nêzîkahiyek zêde çêbû. Gelo ev perspektîva Tirkiyê berjewendiyên wê herêmê di pirsa Kurd de paş ve hate xistin gelo? Niha me siyaseta dewleta Tirkiye û Îranê û Iraqê Sûriyê di mesela Kurda de, di mesela Kurdistanê de ne îro ye. Pêştir jî di gelek paq danîn û peywendiyên wan de ji bo doza azadiya gelê Kurdistanê têk bidin Peywendiyên vekirî û ên nehênî her kes vê dizane. Çaxa mesele divê dibi pirsa Kurd e, ev her çar dewlet tem hemû pirsgirêkên xwe datînin alîkî. Ne mesela Îran, Baxdayê û Tirkiyê û Tehranê. Li Baxdayê binerin, gava ku bû bû mesela Kurda, Erebên Sûne û Şîe bi hev re ala Kurdistanê li ser Kerkûkê qedexe kirin, biryar li hember miletê Kurd danîn û îro jî her helwestek yekgirtî li hemberî Herêma Kurdistanê datînin. Divê em vê bivînin, ew bi hijmendiyek xwe hereket dikin. Tirkiye jî, Tirkiye jî li gel Baxdayê, li gel Tehranê, li gel rêveberiya Şîe ya Tehranê îro berjewendiyên xwe yî esasî dibêje divê Kurd li tu derê bi dest nekevin, serkeftinekê bi dest nexin. Ji bo wê ev helwest heye. Lê ev helwesta jî divê em bes ne bi peywendiyê Tirkiye û Îranê şîrove bikin. Îran bi taybetî jî di dema desthilatdariya Obama ya heşt salî de. Bi çavgirtinên Amerîkayê Îran bû dewleteke şîe, bû împaratoriyeteke şîe li herêmê. Hema hema sê çar dewlet îro di bin destê Îranê de nin û dixwaze bi hîlala şîe jî vê împaratoriyetê pêşdetir bixe. Ji ber wê ev siyasetek kûr û dûr e, ne bes mesela nezanîna Amerîka û Obama ye. Bi a min ev stratejiyek bû ji bo li hemberî 22 dewletên Sûne û Ereb wek balansekê çêbikinê ev siyaset hat meşandin. Lê îro ev siyaset jî xetimî ye. Amerîka li rêkê digere ku bikaribe vê jî di vê meseleyê jî de rê li ber Îranê bigire, balansek dî çêbike. Tirkiye dê di vê meseleyê de dê di vê meseleyê de tu serkeftinê bi dest nexe. Tirkiye hema dibêje bira Kurd tişkî bi dest nexin li Rojava çi ji desta tê xwe davîjî wî derî vî derî. Li vê derê wa, li Başûr wa Tirkiye vê siyasetê wek dewlet jî dê ne li nava xwe de ne li derve bikaribe tu serketinê bi dest bixe. Kek Mustafa girêdayî van formulasyonên ku te kirî nuha dengên nerazîbûnê jî li Tirkiye ji aliyê pisporan, şirovevavan, rewşenbiran ve tê destnîşankirin ku ev siyaseta Tirkiye bi rê ve dibê di herêmê de dê di encamê de zerarê mezin bigihîne Tirkiyeyê, bi taybetî jî rewşa pêwendiyên li gel Başûrê Kurdistanê digirine desta hem ji aliyê rewşa siyasî, ewleyî û aborî ve jî. Her wiha wekî ku tê zanîn raya giştî ya Bakurê Kurdistanê bi awayekî berfereh piştgiriya proseya Başûrê Kurdistanê dike û helwesta AK Partî rexne dike. Gelo bandora van yekan li siyaseta Anqere nabe an jî nêzîk guherînek mimkun e ku li wê derê di vê çerçeveyê de rû bide? Rast e, ew gazind û rexne û pêşniyariyên ew aliyên ku cenabê te behs dike di cî de nin. Wek Partiya Azadiya Kurdistanê jî gava di 2015 Temûzê de ev şer dest pê bû, di wê rojê de me bangî desthilatdariya dewleta Tirkiyê kir, me bangî AK Partî û Serokkomar kir, me got dev ji vê siyasetê berdin. Bi şer û bi kuştin û bi wêrankirinê, bi siyaseta tunehesibandin û îmhakirinê dewleta Tirkiyê heta îro tiştek dest nexistî jî îro pêw jî dê nikare dest bixe. Tirkiye divê gava ewil di hişmendiya xwe li hemberî miletê Kurd û li çareseriya pirsgirêka Kurd divê biguhere. A muhîm ev e. Heta ku vê neguhere, helbete ew ê çi bike, ew ê di hundir jî de û li derve jî de xwe vird û wê de bipengizînin ku ka ez ê çawa rê li ber Kurda bigirim. Temama meselê ji vir dest pê dibe. Gava ewil ew e ku mesela Kurda, mesela Kurdistanê ne pirsgirêkek terorê ye, ne pirsgirêkek ku ez ê rabim bi aliyê aborî de çend kesa tima bikim û çareser bikim. Ev ev fikriyet têk çûye û û di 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 emeliyatê jî de tu encam negirtî. Tirkiye bi vê hişmendiya xwe biguhere, divê şer şerê îro li Bakurê Kurdistanê rawestîne, li gel hemû aliyên Kurda rûnî, Projeyek, pêvajoyeke siyasî ya çareseriyê ku mesela Kurda Kurdistanê qebûl dike dest pê bike, wê gavê li gel Başûrê Kurdistanê jî de dê ev siyaseta bêîstîkrar, ev siyaseta ku hema ji desta bê temama destkeftiyên Kurda ji ortê rabe bi dilê wî be ev jî ji ortê rabe û li hemberî Rojavayê Kurdistanê jî dê ev siyaseta tund û êrîşkar ji holê rabe. Ji ber wê bi a me jî ew ew hin rexnegirên ku li aliyê Tirkiyê de vê dibêjin Helbete ji ji ber berjewendiyê akp û belkî dewleta Tirkiyê dibêjin, lê em jî wek Kurd him ji bo berjewendiyê xwe dibêjin. Berjewendiyê Kurda îro ne di vê siyaseta dewleta Tirkiyê ya êrîşker û şer û pevçûn û wêrankirinê de yê, ne di siyaseta ku dagirkirina li Rojavayê Kurdistanê û li dijatiya Başûr de yê û ev ev ne di berjewendiyê gelê Tirkiyê jî de yê. Ji ber wê em vekirî dibêjin dev ji vê hişmendiyê berdin, werin em li ser masê rûnîn, ev proseya çareseriya siyasî ye, ne wek berê ew demekê li gel dewlet û pkk rûnişt û kes nizanibû çi bû, na, vekirî navê wê lê bikin, proseya çareseriya pirsgirêka Kurd e, proseya siyasî ya pirsgirêka Kurd û Kurdistanê ye, bi riyê naştiyane û ji bo demokrasî û azadî û edaletê li Tirkiyeyê ye, divê pêvajoyek nû dest pê bibe. Dewleta Tirkiyê û AK Partî û û Serokkomar Erdogan bi vê siyaseta xwe helbete kîtê nikar tu tişta jî bi ser bixe û gelê Kurdistanê di hilbijartinê ez bawer dikim dê bersîva vê yekê bide. Kek Mustafa berî bi qasî mehekê Kongreya Partiya Azadiya Kurdistanê li Anqereyê li dar ket. Niha di wê kongreyê de jî diyar e ku Partiya Azadiya Kurdistanê biryara mafê çarenûsî yê gelê Kurd biryarek wekî mafekî gerdûnî dibîne. Lê di cîhanê de ew helwesta ku li hemberê Kurdistanê hatî nîşandan wekî helwestek tê li qelemdan, mafê çarenûsî mafek gerdûnî ye lê ji derveyî Kurdan. Belê, Partiya Azadiya Kurdistanê di meha derbasbûyî de kongra xwe yî yekemîn a asayî li Anqerê li dar xist û li wê derê bi sirûda neteweyî, bi Iraqî û bi ala Kurdistanê kongra xwe pêk anî. Ev ji bo gelê Kurdistanê destkeftiyek e. Ji bo xebata siyasî ya legal jî destkeftiyek e û em ê di vê destkeftinê biparêzin. Heta ji destê me bê em ê di vî warî de xebatê xwe geştir bikin. Partiya Azadiya Kurdistanê ji roja ewil de gotiye, Miletê Kurd, gelê Kurdistanê mafê wê çarenûsiyê heye û li Bakurê Kurdistanê jî li gor wê bernamakê dimeşîne. Gava li li Başûrê Kurdistanê ew referandûm hat rojevê, di roja ewil de me got bêyî qeyd û şert em piştgiriya referandûmê jî dikin û piştgiriya serxwebûnê jî dikin. Bi ya me li Başûrê Kurdistanê ew rûdanên vê dawiyê derket holê ku îradeya gelê Kurdistanê dê kes nikaribe bişikîne, tune bihesibîne. Rast e, şikestek heye, dagirkirinek heye, gelek faktor û sebebê vî îşî henin lê mafê çarenûsiya gelê Kurdistanê li Başûr jî û li her perçe her sê perçeyê din jî mafekî rewa ye, mafekî meşrû ye. Referandûm jî di vê meşê de, di vê rêveçûnê de gaveke ku li gor hiqûqa navnetewî jî bû û li gor hiqûq esasê xwe li gor destûra Iraqê jî her çiqas îro vêya red dikin. Bi vê manê em îro jî li referandûmê jî û li encamê vê îradeya gelê me yê Başûrê Kurdistanê ku 93% gotî erê jî em li wê jî xwedî derdikevin. Kek Mustafa her wiha li Bakurê Kurdistanê Partiya Azadiya Kurdistanê jî di nav de pênc partiyên Kurd, pak, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Demokrata Kurdistanê Bakur, Partiya Azadî û Sosyalîzmê ÖSP û Hereketa Azadî hevkariyeke ku di dema dawî de berferehtir jî di raya giştî de tê dîtin heye. Gelo hûn her pênc partî Di hewlekê de ne ku ev hevkariya we bigihê astekî bilindtir û bandorê zêdetir li raya giştî bi taybetî li Bakurê Kurdistanê bike. Pak, Partiya Azadiya Kurdistanê roja hatî damezrandin şîarek wê heye. Dibêje ê bername û siyaset û fikrê wan nêzî hev bila bibin yek. Di nav yek partiyê de. Ê nikaribin di partiyekê de bibin yek ku nabe em Kurda giştî di yek partiyê de bikin yek. Ê nikar bibin yek jî bira tifaqê bikin, hevkariya bikin. Ê tifaq û hevkariya nikar bikin bira diyalog û danûstendina wan hebe. Ê vê jî nekin bira dijminatiyê di nava hevdu nekin. Li ser vê prensîba xwe Partiya Azadiya Kurdistanê her tim ji bo hevkarî, ji bo yekgirtina di nav yek partiya ku xurt jî de Xebatê xwe dimeşîne û ji bo hevkarî û tifaqa jî. Piştî ku di Temûza 2015 şer careke dî dest pê bû, me PAKê û ev partî û hereketên ku we behs kir, me hevkariyek danî li hemberî şer. Me got ji şer re na, ji çareseriya siyasî û ji Kurdistanê re erê. Bi vê şîarê em bi rê ketin. Bi rastî me wê demê em wek pak û PSK û PDK Bakur û ÖSP û Hereketa Azadî erê me ev gav avêt. Me bangî Hakpar û PDK-T'yê jî kirin lê mixabin ew hevalên me nehatin. Nuha jî em di ser vê xebata xwe de nin. Ev helwesta me di dema referandûmê me vê helwesta xwe bir astek hîn bilindtir. Me konferansek, komxebatek Diyarbekir li dar xist û di wê komxebatê de. Li gel rewşenbîr û dezgehên sivîl va pêş partîna Însiyatîfa Piştgiriya Referandûm û Serxwebûnê, Referandûma Serxwebûnê danîn û li gelek bajarê Kurdistanê Tirkiyê me konferans danîn, me hinek çalakî li dar xistin, xebatên gelek dûr û dirêj çêbûn, me li gel hinek dezgehên sivîl ê Tirkiyê û partiyên siyasî peywendî danîn, li gel Amerîka û li gel Yekitiya Ewropa me peywendî danîn, gelek xebatek baş çêbû û vê jî nîşan da ku bi taybetî li bajara, li herêma gelê me vê yekgirtinê dixwaze. Niha jî em dixwazin vê xebata xwe berfirehtir bikin û dîsa em bangî destpêkê de wek partiyên neteweyî Kurdistanî Hak-Par û PDK-T'yê jî em em dikin ku ew jî bên em vê berfirehtir bikin. Paşê jî li gel dor û berên dî em bikaribin hevkariyek ku ka em ê li ser çi esasî bimeşînin. Îro pêwîstiya gelê Kurdistanê bi hevkariyekê, bi tifaqekîn berfirehtir heye li ser xeta neteweyî Kurdistanî û em ê vê xebata xwe bimeşînin lê cara jî cara jî realîte rê nade tişna. Îro li Bakurê Kurdistanê piştî şerê nav bajara û ew şikesta çêbûye û ev şikesta ku li Kerkûkê tesîra xwe yê negatîv li ser Bakur kiriye, helbete vana giştî divê em bihesibînin û ji ber vana jî be divê em hîn xurttir Partiyek hîn xurt azadîxwaz demokrat neteweyî damezrînin û hevkariyek hîn xurt pêk bînin. Ji bo wê jî em her tim amade ne wek pak ku di vê meşê de em bikaribin ji gelê xwe re rêyekê vekin. Lê rastiya me heyî ew partiyê neteweyî Kurdistanî ji ber gelek sebeba ji ber siyaseta yekrengî a 30 salî jî bi ji gelek sebebên heyî di nava xelkê de Hêza xwe wenda kirinin, şikest hatî xwarin û partiyên ku xurt in jî hdp û partiyê dijî siyaseta neteweyî de zeîf in, wê siyasetê nameşînin mixabin. Kek Mustafa Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê ji rewşekî gelekî hestiyar ve derbas dibin. Em neteweyek lê ku sînor di nav de hatiye dayîn, lê evî sînorî Bandor li hest û helwest û îradeya gelê Kurd wekî neteweyekî jî nikarîbûye bike. Li di vê pêvajoya hestiyar de erka tevgera siyasî ya tevgera sivîl demokratîk li parçeyên din ên Kurdistanî û her wiha diyaspora divê çi bê û gelo tevgera siyasî ya Kurd bi taybetî li Bakurê Kurdistanî vê erka xwe radibe? Belê bi rastî beriya referandûmê ew yekgirtina fiîlî û hîsî û siyasî û hişmendiya neteweyî li hemû cîhanê bi rastî bû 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 sebeba hevgirtinek gelek xurt, coşek gelek mezin çêbû. Wê jî nîşan da ku gelê me li bîr û rayên neteweyî Kurdistanî xwedî derdikeve. Îro piştî ku şikesta li Başûrê Kurdistanê çêbûyî, piştî dagirkirina Kerkûkê, helbete em bêjin nebêjin, çawa ku xweşî û geşiyê wê derê tesîrê li me û li perçê dî dike, şikesta Kerkûkê jî tesîr li me kiriye û di vî warî de em wek Partiya Azadiya Kurdistanê vekirî vekirî em dibêjin dê tu kes nikaribe, berî vê em vê tespîtê dê tu kes nikaribe vî zarokê ku Di referandûmê de Xwedê daye ji dayik bûye dê ti kes nikare tune bihesibîne. Ev ne îşê dewletekê, hikûmetekê, dezgehekê an hinekê wele referandûm heye an tune ye. Ew zarok çêbûye. Lê ev wek hikûmeta Herêma Kurdistanê gotibû em karin vê demê vê meselê bicemidînin. Ev ev maqûltir e. Îde li ser vê rewşa ku vê dawiyê çêbûye divê em hemû Kurdên cîhanê, Kurdistaniyê cîhanê Hîn bi sebir û bi rastî jî bi hişmendiyek hîn neteweyî em li hevdu xwedî derkevin. Li Başûrê Kurdistanê tiştê îro rû daye rast e. Em gelek gazincê me, rexnê me, pêşniyariyê me wê hebin. Wek hîsî şikestek çêbûye lê divê em bizanibin ku îro îro gava herî herî muhîm ew e ku em li destkeftiyên li Başûrê Kurdistan yên heyî xwedî derkevin. Em Kurdên cîhanê jî Parlamento, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û partiyên siyasî li Başûrê Kurdistanê jî helbete ku dê muhaseba vê şikestê bikin. Belê. Çi bû, çima wa bû, çawa bû, ev behsa xincera jehrî, çavlê niqandina Amerîkayê, planê Bexdayê û Îranê, piştgiriya Tirkiyê, vana gişê muhasebeyê bê kirin. Lê îro birînek heye, xwîn ji wê birînê diherike, divê a ewil em bikaribin vê birînê bialînin, bipêçin. bikewînin ku bira xwîn bisekine. Gava ewil jî ew e ku em li destkeftiyên federe yê li Başûrê Kurdistanê Kurd karibin lê xwedî derkevin û bikaribin bi rastî jî peywendiyên xwe li gel cîhanê serûbertir bikin û ya muhîm jî yekrêziya navxweyî ye, yekrêziya pêşmerge ye, yekrêziya hemû dezgehên neteweyî li Başûrê Kurdistanê ya partiya û ya gelê me ye. Di vê demê de divê em zêdetir xwe li ser vê biwestînin. Ew tiştê dî bi hesaba wê muheqeq divê bê kirin. Belê, gelekî spas. Çawa bûye, xeletî û şaşitî di ku de ne. Ji bo wê ez ez di vê dirê de dixwazim bi dilrehetî bêjim ku îro roj ew e ku em helbete rexne û gazinc û pêşniyariyê me divê hebin û û tune bin nabe lê gava yekem ew e ku em li gelê xwe û li xwişk û birayê xwe derkevin lê bi wî esasî ku tu kes bila referandûmê tune nehesibîne û bawer dikim Ev ne destê me kes jî de ye. Belê. Gelekî spas Birêz Mustafa Öçelîk, Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê ku tu dikir. Spasiya we dikim. Êvar baş. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Basîroj heta bernameyek din a Basîroj her şad.